Hêja û delal em careke din bû re ne bi xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Îro bi taybet xeleka me li ser çanda paqijiyê ye. Çanda paqijiyê li kolana bî ya jî li gunda bî ya jî li cihê seyrangeha be û bi car gelek cara jî em dibînin kolanê me çiqasî qirêj lê heye û cihê seyrangeha jî tew tew qilêra wê zêdetir e. Em bi hêvînê ji Milet vê ji civakê ve ku em karibin vê paqijgê berdewam bikin û em bibînin li ser paqijga xwe ji ber cihê ku em dirênê bi rastî tu nikar ji ber qirêjê tu derbasî wî cihî bibin. Lê em niha ji xwe îro em li gundê Xuşîniyê ne li gundewarê Tirbespiyê ne lê hevserokê şaredariya Tirbespiyê jî me re ye. Wehîd Elî ye. Ez hat bi xêrhatina wî dikim û em kerem bikin em derbasî cem mêvanê xwe jî bin. Mamoste Wehîd tu bi xêrê hatiye, ser çavar hatiye. Spas em jî gelkî kêfxweş in îro tu mêvanê me ye. Ser çavê min re. Ser çavar hatiye. Îro em li gundê xwe Şeynî yên jî. Û çavê te ser gula be. Ji xwe min hat di destpêkê jî digot mamoste Wehîd xeleka me îro li ser çanda paqijiyê ye. Ji xwe bi rastî jî ez dixwazim ez tiştekî bêjim ji temaşevanan re li gundê Xuşêniyê paqij e. Yanî gundekî ehlê gund ew mirovê gund jî jîngehîn hej jîngeha xwe gundê xwe dikin paqijiyê jî. Ê te jî ji xwe te hevserok e. Serokê şaredariya Tirbespiyê ye. Ji xwe gelek kar û bar jî li ser we heye. Em destpêkê Di çi wateyê yan jî mebesta me ji çanda paqijiyê çi ye? Kerem kir. Rast e. Rast e heval. Niha çanda çanda paqijiyê rastî niha gelekî di mefhûmê me de gelek fêm dikin meselen çanda paqijiyê di şexsê însan de tenê tê xuyakirin ew diyarkirin. Ne wilo ye. Bi rastî çanda çanda paqijiyê çanda meselen em bêjên kolanê me na, şarihê me na, malê me na, gundê me na, bajarokê me na yanî hemê çi cihê ku weke dibêjê xidmeta vî welatî, vî bajarokî dibê ew hemî jî bi rastî jî tê ser milê me ku em hej we hebin paqijiya Va kolanê xwe hebin. Ji xwe ew ne bes wek dibêjî ji xwe berî ana jî me got berî em derbasî xelekê bin beledî ne bes karê wê jî paqijkirina kolana na yanî divê alîkarî di navbera civakê û şaredariyê jî de hebe. Ez ji xwe nizanim her tiştekî wilo li cem we peyda dibe nabe ez nizanim. Rast e. Mamoste hûn çî din çi li cem we heyî hûn karin bêtirî wê agahî li cem we hebe li ser çanda paqijiyê Û hûn wek şaredariyê de çi proja we kar û xebatê wê rojane hûn yanî bi giştî hûn çi dikin? Rast e niha ême ke şaredarî yanî ke karê me rojane ye yanî her kes meselen derdikeve ser karê xwe karê paqijiyê endamê me paqijiyê hene Beşin eqsam in yani. Beşin taban. Qismê xedemî heye, qismê bî heye, paqijî heye, ê avê heye. Her beşekî bi karê xwe dike, karê xwe taban gorî zerfet, zerfetê ku li cem me peyde dibin, em karê xwe wilo em dewam dikin. Yanî bi şekil yewmî yanî. A rast e. Yanî meseleyê paqijiyê jî bi rastî jî em karin bêjin heta Yanî bi şekil yewmî erebê me tirimbêlê me yê paqijiyê derdikevina şar'a, kolana yanî navtaxa hemê bi şekil yewmî bernamecê me yanî bernamecekî muhedede yewmî yanî sibeha heye êvara heye yanî bi şekil dewrî yanî timî bernamecekî sabit e muhedede saeta wê muhedede yanî ji bo yî meselen milet zanibê kîja wextî kîja tewqîta ev erebê paqijiyê ku tên li nav şar'a û kolana digerin Yanî diyar e. Bes min xwest ez vê vekê tiştekê jî niha we ji milet milet jî wek berê zibala xwe yan jî wê qirêja xwe davê jî yan jî li bende we yî wek wek demê gojêr dan wextê gojêr danîne ji saet heşeşê sibê heta heştê sibê ev Wê tirimbêla paqijiyê bigere. Ev tiştekî wilo heye yan jî na. Hema her taliya şevê wê bên qirêja xwe deynên devê derî ser kolanê bê û wê bimeşin. Tiştekî ev ev çand çêbûyî li cem bi giştî yan na. Bi rastî mamoste niha dîsa me da xuyakirin yanî wext diyar e ji milet re. Bes ema yanî mişkilek heye bi rastî jî em tê re derbas bin ke şaredarî yanî em berî niha me got teyît hawiya. Mişkila got tu dibêjî qeza te çi paqijiyê ye. Girêdayî paqijiyê. Erê ew ev pirsgirêk ji ber. Yanî milet hemî zanê yanî Qotiyên qotiyên zibalê qotiyên paqijiyê ewna di şar'e de hawiyatê mezin in erê hene mewcûd in yanî yanî gelek cara em em lîkolîn dikin em em digerin nava taxa û nav şar'a li bajar em digerin yanî em hawiya Paqijiyê vala dibînin, hewiya paqijiyê vala ya, bes ema dor dorayê hemû gemar e. Enehî ev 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 çand ev jî bi rastî çandek e ha. Erê rast e. Vêca em hêvî ne yanî ku miletê me jî yanî piçekî arîkar bê. Yanî ev çanda paqijiyê yanî em em di nefsa xwe de em hemê em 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 çêkin. Yanî bi rastî jî em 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 nebê kar kar hemû karê belediyê ye. Wela kar beledî bi karê xwe dirabê. Gerek em hemû jî em destê xwe bixine destê hev de. Yanî em ji bo em karibin mena ev bajar bajarê me hemika ya gerek em hemû jî alîkar bin belediyê re bi rastî. Belkî meselen kêmayîn hebin em Ê tamam ê got kar dike tim kêmanî jî hene ew gotin jêr nabe. Pirsgirêk tune ye vaya. Çi karê got bike gerek kêmayî dikevnê de. Yanî em nikarin bê karê me sedî seda bes em li gorî zerfetê me em karê xwe yanî ke bajarokê Tirbespiyê em yanî bi şekil am milê paqijiyê de milê xedemata de em em karin bêjin te 60% 70 baş e yanî. Ne ez dixwazim ez vegerim pirsa xwe cadî me dixwest ka mamosta em wer viyalekî ji bo em ji tu hinkê em ji xwe re em wilo hinek hinekî bimeşin jî me dixwest ez vênaş ji birê xwe pirsim niha dema we heye demek paqijiyê we daniyê mînak em bêjin şeş heta heştê sibehî seyara we ereba we tê gelo millet wê çaxê derdixe yani ev jî çandeke ji bo wê paqijê ji berê Tedî gava miro derdixe kitik hene yan jî pisîk hene diqetînên bera dikin dilewite bi giştî. Ev giştî ev alîkarin werin milet yan jî hema herê ji xwe re me re qirêja xwe davêj wele çawa? Rast e mamoste yanî pirseke belgeş e bi rastî jî yanî mixabin jî yanî Li gelek taxê me em dibînin yanî em çend şara em dimêzên hê yanî hîn nîvê şevê tey erebê me sibeha derdikevin em û dem jî diyar in dem diyar e xuya ye yanî saet şeşê sibeha heta saet dihê sibehê ev dirajin erebê paqijiyê tên dirajin mixabin em gelek caran em çara re em dimeşin em dibînin yanî elem zibala xwe nîvê şevê Yanî heywan hene, gelek tişt hene, kitik hene, ev tişt hene. Yanî vê vê zibalê vê zibalê vê zibalê hemikî tavêjne erdê bela dibê, hewa dirabê, baran yanî şer'ê me ji ber wilo jî bi rastî jî paqijî Paqijî ew ê tune ye. Paqijî tune ye. Êre çiqas ti paqij kî jî ew tiştê ku tê belakirin bes ne yanî bera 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 xweşik temaşevan jî zanibin û bera milet jî baş zanibe Bira em gijî zanibin ew qirêja ku ji wê qirêjê dikeve û li bela dibe li taxê yan jî li kolanê yan jî li şer'ê heta tesîra wê bandora wê li nexweşiyê jî heye yanî nexweşiyê jî jê dike. Meselen hebit heleb çê dike meselen te dî wekî din cerasîm hene yan gelek morên din jî hene. Lazim hayê meriv ji vê paqijiyê jî hebe. Nizam tu dixwazî tu tiştekî bêjî bialiqîn li ser? Walla em hêvî ne ji miletê me yanî bi rastî jî ev mesela derxistina zîbala xwe êvara em bi hêvî ne. Em jî bi hêvî ne ku hêvî miletê me îltîzamê pê bike îltîzamê bike yanî mew'idek heye tewqîtek heye şara wî cîranî wî ha ji wê weye baş e yanî niha û xaseten niha yanî bi rastî jî yanî zahîreke ne baş çêbûye li bajarê Tirbespiyê de belkî gelek bajaroka de em mulahaza dikin jî yanî bi rastî jî yanî cihê hawiya diyar e. Ye rojên paqijiyê diyar in yanî. Yanî bes ema yanî paqijî erebe derbas bû piştî saetekê em em tên dibînin yanî wa kîsê zibalê ne li ser şar al devê dikana avê tîne. Banga paqijiyê mamoste gava em banga paqijiyê dikin. Em ne ji bo xwe tenê em jî yanî ji me giştî re baş e me got yanî xweşiya xweşikbûna bajar dide paqijî heta ser ser kesayetî jî gava ku tu li xwe miqate bi kesayetîkî dide te yanî wilo bandor. Mamosta pirsek dijî balkêş ez dixwazim kerem bikim. Ji xwe her bajarek yanî em bibêjin bajarê Dêrikê gundewarê wê hene, Qamişlo gundewarê wê hene, Tirbespiyê û Gundewarê ye. Niha dergehên cê seyrangeha yanî mana emakinên siyah wek li vê ana gundê Xoşeyniyê mesela Xşeyniyê ev girêdayî wê ye. Baş e. Mizgeftê jî ez bêjim girêdayî wê ye. Ne wilo dêrûna Dêrûna Qulingayê. Qulingayê. Ev cihê ev cihê wilo bêtirî balkêş ê cihê seyrangehan. Niha ji bo vê taybet ev gundê ku cih dibe cihê seyrangeha. Niha we çi pengav çi wejêr danî çi xetewat hene ku hûn karibin ji ber ehlê gund bi xwe mirovê gund bi xwe tedî ke alem sekinan no ê ku bê divê paqijiya xwe paqijiyê hîfazê li ser bike paqijî bike. Yana jî em biborînin em kesî nahewînin. Hûn wek şaredarî, hûn wek rêveberiya şaredariyê bi îtîbar hûn cîhak me'nî ne. Hûn çi alîkar in va mirovê va gundar, va ehlê va gundar, hûn çi alîkar in wa re? Yani çi xetewat li cem we hene? Berî ez bersiva Pirsa te bikim mamosta yanî mişkilek li vir de heye li cem me bi rastî jî em timî dikevnê de yanî bes timî jî weke dibê dikevê gilî dikevê sukura şaredariyê de yanî bi dehê caran weke ve vey tebîeta xweş ev gundê me yî xweş ûnî ûnî ji xwe re dibînin yanî yanî xweşênî gundekî yanî bi rastî jî Xuya îjdarê ye xwe yanî cihekî siyah ye yanî bi dehê cara bi hezarê insana di dema buharî de tên ji xwe re seyrangeha aîla têne vê dirê ema tiştê yanî bi rastî jî yê belkêş e yanî li ber çav yanî bi dehê cara me hatiye me hemlê tewîyê ji milet re çêkirina me kîs anîne ji wara me me proje me proşorê ê tewîyê me me cerîda ew yanî gelek tişt me me ji milet re me aniya bes mixabin bi rastî jî miletê me teqeyid nekiriye. Tenan ke em wilo hinkî bi bijopîn ji ber hin hin xweştir dibe li dar in dikerin. Hêja em bi hêvî ne bi rastî jî miletê me li li va cihê me yanî seyrangeha miqatebê li vê tebîeta xweş yanî bi rastî xwezayîke tebîî yanî yan tebîeteke gelekî xweş e. Yanî gerek em lê miqate bin em jî ke şaredarî bi rastî jî em hewl dikin gorî zerfetê xwe em gunha em projena Xas ji bo yî xasan ev gundê me ê ku cihê weke dibêjê ku elem tê derbasî sêrangeha dibê weke gundê me yê Xuşêniyê, seda me yê Mizgeftê, sedê me yê Maşoxê, ev gundê me yê Dêrûna Qulinga yanî gelek gundê me hene xweş in bi rastî jî. Yanî em niha em hewl didin di sala 2026 de teyît em projeyê xwe Sala berî wê em em derbasî dikin. Em 2026 de em hawle dikin ku niha em projena ke meselen em hawiyê paqijiyê bênin li va sêrangeha deynin. Em gelek tiştî yanî hema girêdayî paqijiyê weke kursî ne meselen alem were ji xwe re ser. Em li vê dekê bisekin li vê dekê bi rastî li pişt me a bi kanî jî xweş e em hinkî te diqetînî bes wê wê baş be em jî Belê vê dekê jî yanî pir xweş e ne cihkî pir xweş e û hûn ji xwe hûn dibînin temaşevan bi xwe jî dibînin bê çiqasî xweş e. Belê kerem ku mamoste biborî me te qut kir yanî em wek niha li vê dekê darê, kaniyê, zîlên yanî gava ku qirêj têkeve nav de bi rastî zehmetek derkeve. Rast e. Û ew qirêj jî bi dehê sala Yanî tehdê digînê vî cihê xweş. Lê em niha nizanim wilo wek tê fêm kirin ino vê îro ez çûmê ez carek de nema dirêmê. Na lazim ne wilo baya. Yanî ez vê îro dirêmê ez ê bihêlim go ji zarê xwe yan jî neviyê xwe re bera cih xweş be. Yanî ana mesela ehlê gund bi rastî ez bînim ehlê gund bêtir jîngehîn yanî xweşîniyê ez bînim pir paqij e. Taban gundên dî jî em çûnê xweş bûn. Paqij lê xwe. Îca me li vê de em çi dibêjin em dibêjin wek şaredarî. Gelo hûn û komînê eleqeyê we têkiliyê we bi hev re hene ji bo paqijiyê yan jî hûn tenê kar dikin yan jî ehlê gund bi xwe vî karî dikin wek dibêje yanî gava ku qirêjî pir be wê heşerat jî derkevin wê gelek yani gelek tiştên hene wê derkeve nizanim îca. Mamoste niha ji xwe em. Îro ji niha pê de heftana me roja sebtê me xistiye roja komîna. Roja komîna. Roja komîna. Em ziyaretê kesazî hemî jî em roja sebtên çin derbasî komînê xwe dibin. Di wê rojê de jî yanî her sebit hemleke paqijiyê heye. Yanî her gundekî derdikevin komîne wî gundî derdikeve paqijiyê meselan li çemekî wî hebê, midreseka wî hebê, hedîqeke wî hebê, şari'na wayî wilo yanî li hemû tax û kolana vîca hemla paqijiyê derdikeve. Em ke şaredarî ji xeyrî roja komînê, roja komînê ji xwe sebite diyar e ji her kesî re. Ême yanî ke şaredarî her 15 roja em hemla paqijiyê ke gund jî û ke bajar yanî ke şaredariyê gunda jî ew jî bi karê xwe derdikevin hemlê paqijiyê û êm belediyê bajara jî eynî wilo li taxa û li şara û li hedîqa li cihê ku pêwîstî bê tê de ku em herin tê de paqijiyê bikin heye. Tiştek li vir heye bi rastî jî yanî balkêş e yanî. Yanî mixabin em diçin ziyareta komînê xwe dikin roja komînê ye. Komîne komîne ez im tu wî êdî hevalê me hemû ne em hemû komîne ne. Komîne ne sazî ke. Milet gişê bi hev digire û. Milet hemû bi hev re ye. Vêca miletê me gelekî fêm kirine komîne in û xesazî tenê pê menî ne. Êna ev çem, ev ev dar, ev ser, ev yê me hemike milkê me hemike ne milkê. Xwe min ê bigota yanî ne milkê eşxasa ya. Gund yanî ana gundê hanî gunda mesela roja em bêjin roja her sebit her şemî mesela em bên seyranekê yan jî lêdekê kesê li vêdekê bi wana bine bihînî tera yanî hûn hayê we jê hebe paqijiyê yanî gelek tişt hene mero karibe Alîkar bi hev re belediyê re wê baş be. Rast e. Îca nizanim wek tiştekî wilo bi war çê dibî yan jî na. Walla em hêvîna bi rastî jî yê me niha me da xuyakirin dîsa miletê me yanî komîne ne komîna sazîkî ye komîne ya vî miletî hemikî ye komîne yanî dema ku komîneyê me hemû mifeal bên yanî ev mişkilê paqijiyê çi mişkilê me yî saziyê medenî bin jî îdî em nema hewcey yek saziyê dî hene bi rastî jî ber ku komîne Yanî 16 lijne di komînê de hazir in. Di nav wa de Ya jîngehê ye. Ya jîngehê ye, ya ya siha ye, yanî hemî beş bi rastî tê de xwe vê can bihêvîne miletê me hemî jî bi rastî jî yanî vê çenda paqijiyê di nava xwe de biçênê, em ji zarokê xwe re bêjin, yanî em di medarisê xwe de bêjin, yanî em di ragihandinê xwe de em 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 Wala em hewl didin, em hewl didin heta li dibistana jî em hewl didin ragihandinê jî ne bes lo jî Heta li kolana li civakê me rojane jî rastî divê em nana yanî ha çima em gundê me giş nabin jîngehî mesela mînak bêjin gava ku gundê te giş bi jîngehî ev darana ev av yan jî tu dibînî ew gund taybet sala îsal baran tune bû tu dibînî çiqasî germî tevî gewlo jî gava tu tê gundekî ku av tê dimeşe dar hinek dar tê hebin tu dibînî Hewa wî gundî çi xweş. Niha li vê dekê saet çar li beleda tu nikare derkeve. Lê çar mesela li vê dekê hênik xweş e. Em em hêvî dikin ki her kes li gundê xwe, li bajarê xwe, li miqatebê ji hemû aliya de em nabê lê aliyê jîngehî bi rastî bêtirî xwe. Ez ê hûn li ser vêna biçikekî bisekinin. Xasen ji aliyê nehiya daradê, ji aliyê avê de, ji aliyê de bisekinin. Rast e mamoste te jî te diyar kirin. Bi rastî jî em jî ke şaredarî nuqtekê min got zê zêde kim. Yanî projena me jî hene eynî ji vê gundê me niha gelek gundê me hene bi rastî jî yanî erê gund in. Tebîeta gundan yanî xuyayî ye yanî marûf e ke gundê Xuşênî ye meselen Hemidar ema gelek gundê me hene. Bi rastî jî em belkî em em di dara tê de nabînin. Ji ber wilo jî îsal me daye ber xwe me gotiye em ê gelek Em mesela em ê dera bênin, em ê li gunda biwezînin, li komînê xwe em ê wezînin. Gerek vî miletê me jî ew darê ku me anî ku biçênin û hej we hebin, mixate bin li wan nake. Bi rastî jî yanî cihê ku dar û av û şînkayî lê hebe bi rastî jî menzereke gelkî hedarî ye, paqijî ye, sihî ye. Yanî bi rastî jî Em bi hêvîna miletê me ku her yekî û imkanî hebe zerfetê we nebin werin ziyaretê me şaredarî ya bikin dawê li me bikin. Imkanî nebin werine cem me em em hazir in. Emane em li vir in em ji bo xizmeta gund û bajarokê xwe. Ji xwe mamoste destpêka wê te got li pêşiya gund jî kanîn hene ez ne bawer bim te wilo got. Em karibin hene ser kaniyê jî wê baş be. Kerem kir em derbas bin. Kerem kir. Mamoste ji xwe niha berî niha me li wiyalekî guftûgo dikir, me qala û munaqeşe û derdeşe dikir û danûstendin hebû li li ser jîngehê, li ser paqijiya jîngehê, li ser gelek tişt. Ji xwe min niha hatine ser kaniyê jî. Ji xwe kanî em li gundê Xoşeyniyê ne jî û kanî ke Wek dibêjim dimeşî û ji xwe cemidî jî ez ne ji xwe bera temaşevan baş bibînin tûzik jî heye. Ev gundaya jî ji gundên seyrangehê ne. Wek girêdayî şaredariya Tirbespiyê. Tu çi karî ji me re li vê dekê jî şîrove bike ser vê kaniyê. Dor em ê bêjin em ê bên Çima hûn we yan jî ahlê gund wek hûn hemlekê çêkin, dara biçinin, ekolojî, jîngehî, tiştekî wilo wekirgî? Rast e mamoste bi Xwedê ji xwe gundê Xişêniyê dema ku navê vî gundî tê ser ziman yanî gundê Xişêniyê tê naskirin bi rastî jî bi darê xwe bi kaniyê xwe weke em dibînin va dibînin ava wê ne weke em dibînin yanî çawa paqija aveke cemidî xweş yanî bi rastî jî gelek gundê me jî eynî hene weke gundê Xişêniyê ne hemî jî weke dibêjê miletê me cihê seyrangehê ye weke dibînin Yanî darê wê, kehniyê wê gelek kehnî ne. Di ciha, sê ciha av tê ser vê kehniyê. Wa liyalî jî dimeşe ji xwe dişope. Lê ew hinekî qirêj dibe ji ber ku qaz tê dilîzin ew diherike. Rast e. Yanî aveke paqij e. Bi rastî jî yanî tê belayekî û xiteyek dibînê ev ava paqij mana tu çi ye yanî paqijî ji miletê gund heye, ji ehlê gund heye. Bi rastî jî ehlê xuşêniyê ji wî ji wan kesê Kesên jîngehî ne. Jîngehî ne. Gundê xwe jî miqate ne. Li gundê xwe miqate ne. Hej avê xwe, darê xwe, çemê xwe hene bi rastî jî. Yanî em bi hêvî ne ku hemû gundê me jî gelek gundê me hene. Yanî kanî û dar di wa de hene ema mixabin bi rastî jî guh nadine va dara. Ji ber wilo jî bi rastî jî te te anî ziman mamoste ji bo yê mesela çima em daran naçênin wela yanî niha bi rastî jî niha gelek hemlê me yî çandiniya dara heye em hewl din yanî bi rastî jî em îda em wilo va kaniyê xwe va gundê xwe wilo xweş cihê seyrangeh em îde em wilo nehêlin carê yanî belkî tê bîra me tê geleka jî ev ev gundê xuşênî yanî dema got hatî bi rastî jî cî nebû ji dara got tê de rûnê bi rastî jî yanî milet gelek dihatiyê de ji xweşbûna gund bi rastî jî yanî dema got te digot xuşênî yanî yanî bêhna te ferah digot te zanîbû çê cihekî xweş jî paqij Em hêvî ne hemû gundê me jî eynî halo bî. Niha tişê ku tu bêjî kêm bûyî mamoste yani li ber çavan niha li pêşiya me ji di dara sê dara pêv tune ye. Li pişt me ew çend dar in hene. Kêm bûye netîceya vê kêmbûna yanî çima sebeb çi ye ji bo çi sedemê kêmbûna va dara çi ye? Ji ber salên şoreşê ne û mazot nebû kesaya kesa milet hat radikir yan jî ew bi xwe eşq bûn. Ji ber cew menax baran tine wele çilo yê. Rast e mamoste yanî bi rastî jî yanî tê di mijara jî mijarek jê jî yanî destpêka şoreşê de teyît mesela yanî kêmbûna mazotê alemê jî yanî mixabin yanî miletê me meselen darek bû dar jê kirin ji bo yî mesela şewatê wan nakê ema bi qedrê vê darê nizanîbûn meselen ev dar ev çendê sala ye heta gihaya vê astê wilo xweş bûye yanî Û tişkî dî jî heye mesela nû ev çend sal e meselê baranê nîne dora wê jî heye bi rastî kaniyê me gelek mentîqa ew menatiqê me bi rastî jî gelekî yanî xuyayî bûn bi kaniyê xwe. Erê berê em derbas bûn te got ev kanî bi xwe bilind bû. Ev kanî yanî tê naskirin ji ehlê mentiqê hemî jî nas dikin kaniya xuşîniyê marûf e ji berê de yanî heta bi masiya Tê de zehf bûn. Yanî belkî niha bela we kişand yanî masî heta niha jî yanî xuya dikin. Masiyê biçûk yanî carê masiyê mezin tê de xuya dikirin. Bes ema me got yanî ev şoreş ser me re derbas bû yanî biçekî Yanî bi rastî jî kêmbûna dara jî mesela min gote te yanî ew hatine şewitandin kêm baran wilo bi serê wa kir. Vê jî em jî niha bi rastî jî niha projena me hene di gelek gunda de jî em niha bi rastî jî me projeyê xwe li dane em em hawele dikin em hewl din jî bi rastî jî em gelek gundê me hene ku carê meselen cihê ku cihê siyahî bûn cihê ku elem mexsedeke siyahî bû ku elem ji xwe re çû nav de dirûnişt. Em îdî dîsa em wê. Em em çendîna dera di wa gunda de bikin, ew çemê mey ku wilo hatine sagilandin em paqij bikin, çê rê û rêbaza bê jî bi rastî jî em ê tiştê ji me were em ê em ê hemû zerfet û taqatê xwe em ê xina di bin xizmeta vî vê projeyê de. Û niha jî bi rastî mamoste niha me dest pê kirê weke îro eynî weke îro bi rastî jî em mînakê bêjin gundê me yê Beyandûr îro ke weke dibêjê em bêjin îctîhad şexsî ji gundê ji gundê Beyandûr ew jî girêdayî belediya Tirbespiyê ye girêdayî belediya Helwa ye Helwa jî tê girêdayî bajarokê bajarê Tirbespiyê ne. Niha eynî îro gundê Beyandûr dest hemla paqijiyê di çemê xwe de kiriya. Û bi rastî jî cihê serbilindayî ye yanî ino gundek e. Em mubadera ewel e, em gelkî kêfxweş bûn bi rastî jî ku vî gundî ev mubadera ha kir gund û komîne bi hev re arîkar in û em jî ke beledî yanî tiştê ku hate ser milê me me jî me ji we re qedimand ke aliyat ke çi xidmet û em jî soz din ji komînê xwe ware û ji gundê xwe ji hemî taxê xwe re ku em pêvîna hemwelatê me hemî jî li hemî gundê xwe miqate bin. Û çê îmkaniyat, meseleyê projeyê dara, çandiniya dara, çi xizmet em ke şaredarî ji me were xwestin, bi rastî jî em hazir in. Baş e, saeta ew xweş diha. Mamoste te got gundê Beyandûr jî ew wek dibêjê tevlî gundê wê din dibin. Mînak berî ana em çûne Dêrûna Qulinga jî nefsa. Ji xwe berî em derbasê Xelekê jî bin. Mirovê li gund jî pirs kirin ji xwe dibê nedihiştin kes derbas bidin. Ew me mebesta wa qeza wa çi yê dibê kesê ku derbasî gund dibin bi rastî kaniyê dilewitînin dara radikin qirêja xwe davêjin ew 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 tiştê dimînin ew bermayê xwarinê û ew plastîk ew tiştê dimînin tadê li erdê dike li dara dike li cew dike li her derê dike. Ev jî tiştekî pir baş bû rastî jî silavê min jî ehlê gund jî hene û ji ji ê beyandû ew çi kesê ku bixwaze jîngeha xwe paqij bike. Mamoste ji xwe min dixwest tiştekî din bêjim. Niha wek got mubadirak me heye yan jî em niha dixwazin Em dixwazin em dara biçînin, em dest bi hemla em dest bi hemla dara bikin. Ev hemla dara hûn bes dixwazin di di beledê yan jî hûn dixwazin ev li gundê we ev kanî li ser va kaniya ya li der yani hûn çilo niha hemla we li çilo dest pê kiriye. Ji ber rê riya we firê yanî ana meselen çiqas gund girêdayî Tirbespiyê be. Ev gundê girêdayî Tirbespiyê evana gijîn gehîn bêtirî xwe ji ber kanî û av tên. Hem li vê dekênê bi sê aliya ava kaniyê dimeşe tê di ber me re dire û yeka bine bê dire li Kurd disekinin. Ji çandina va dara bes li hûn li belediya li gundê ya hûn ê wek hîzamekê ya jî wek zinarekê kesk hîzam el exdar li dora gunda û bajara çêkin tiştekî wilo Yanî heye. Rast e. Ji ber mamosta rast e. Ji xwe çendiniya dara li bajara ji xwe heye. Bes îdî em em hewl din bi rastî jî em qudratê xwe û îmkaniyatê xwe hemika em vegerin gundê xwe. Em xwezaya xwe xwezaya gunda em em vegerînin weke demê berê. Yanî çawa kehnî bûn, çawa dar bûn, çawa miletê me jê mihacir bû vegerana gunda bajara yanî bû heyateke mustana. Em bi rastî em dixwazin wê jiyana xwezayî em li gundê xwe vegerînin. Ji ber wilo jî em niha bi rastî jî em hewl din heme projeyê xwe û îmkaniyatê xwe em em berdina gundê xwe. Yanî ji aliyê meselen çandiniya dara de, ji aliyê meselen îmkaniyatê ji bo kolana bîra, ji bo îmkaniyatê ava avê çêbin. Belkî gelek niha milet ji gunda dev ji gunda diqerê dibê meselê av nîne, kêmayiya dara nîne ew tiştê wilo. Yanî em hewl din bi rastî jî îde em mesela çandbûna dara û ne mesela dara paqijî jî û em hewl din Yanî em miletê xwe weke dibêjê em em we bişecihînin, em bihêlin yanî vegerina gundê xwe, dara li gundê xwe biçin, hej gundê xwe hebin, komînê xwe ava bikin îdî. Yanî bi rastî jî jiyana gunda jiyaneke wilo Li bera jîngehî be, bera jîngehî bi xweza xwezayî be xwe yanî xweza bi tebîa be. Bera lê biqate bin hinekî yanî ji aliyê we jî gelo Alîkarî bi vî alî bi wer heye yanî wek şaredarî beşê te dî gelek beş di şaredariyê de hene. Hin jî ê paqijiyê, ê jîngehê ne, ê tendirustiyê ne gelek jê beş hene. Ême em dixwazin em beşê wek dî jî bernama jîngeha me em dixwazin beşê jîngehî mamoste bêtirî xwe em li ser bisekinin. Ji ber niha ev kaniya han wek te got bi rastî zelal e yanî ana zelal e bala xwe bidê. Paqij jî yanî ehlê gund nahêle kesek derbasî vê dekê bibin ji ber dimeşe. Heta gava ku lewitî ba jî yana gelek caran me dîtin li derê din kanî hebûn li hingî lewitî bû belkî masî jî tê bes li vê dekê xuyayê ba masî hene gulo bimîne wê mensûb jî bilind be wê jî. Niha hemlak paqijkirinê Yani ana mesela dora me giş kevirin bêtirî xwe li alî li tûzik bişîn hatiye ev giyayê hanê ye nizam navî çi hûn hemlak paqijiyê hûn û komîna gund wek beşê jîngehî jî hûn alî ti ti wek dibê ti girêdan navbera we tune ku hûn paqijiyê bikin va kanî maniyê xwe paqij bikin û va darê xwe meselen hûn tiştekî din têxin şûna wa din darên nêh meselen yani hûn bikin cîkî siyahî tiştekî wilo li cem we heyî jî. Rast e. Wek şaredarî tê difikirîne. Rast e. Mamoste em ke şaredariyê niha em em ne tê de fikirîne niha bi rastî em ketine warê emelî de bi rastî. Yanî berî çar roje me hemla paqijiyê di çemê Tirbespiyê de çêkir. Çemê Tirbespiyê yanî bi rastî jî ebû çendî sala ew çem xuyayiye yanî yanî menbea wê nakê cihê ku jê av tê ji milê bakur a tê ev çendî sala ew av ew çem Lewitandine. diherikê bes ema mixabin bi rastî jî lewitiye ji ber wilo jî me niha hemla paqijiyê ew çar roja berî niha me me hemla paqijiyê kir me çem paqij kir. Û me ji xwe berî niha min ji te re got, me got ewel mubadera ji gunda me ji dest ji gundê Beyandûr bi rastî jî mubadera ji aliyê ehlê gund û komîna gund bû. Em spasiya we dikin bi rastî jî mubadereke baş bû. Îdî meselê çemê me jî bi çandiniya dara jî mamosta niha bi rastî me hewl daye em çend new'ê dara em biçên ji ber ku darna yanî îhtiyacê bi avê jî kêm in weke em dibînin va li ber çav e li vê dî ev darê me kîn e. Ev dar dara kîne ye. Ema dema got mesela tu bixusênî jî ew ha niha bixusêne û bixe erdê de bes hema rutûbet bigirê şîn tê yanî niha. Evaya ji ber li ser avê jî yanî em kamîra kare wê li ser darê kîne ew xwe li ser kaniyê niha yanî. Ew xwe li ser kaniyê. Bi îtîbar me dara kîne bes hema rutûbet hebe tê de şîn tê. Ê bes gor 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 yanî dibêjin endezyarê çandiniyê muhendisê zîraa û xebîr dibêjin ino gelkî avê dikişîne. Rast e rast e mamosta avê dikişînê bes ema zû şîn jî dibê. Zû şîn jî tê ne ew dar jî tenê yanî gelek dar niha meyar kirine bi rastî jî û em ê hewl din ku ji îro pê de yanî ne gundê Beyandûr îdî her heftana her yanî zerfet bikeve destê me de em her fetrekê em gundekî xwe bi rastî jî em destpêkê ê ku gundê ku ku çem di wa de hebe em çem paqij bikin. Û îdî em dest hemla çandiniya dara bikin li heme gundê xwe û em bi hêvîna mesela yanî miletê me jî ku bibe alîkar îdî îda mil û bar hemikî nexna ser pişta şaredarî tenê nikare ma ana wek vî guncanê ku ne ew alîkar be û ne heta pêşiya me bigota xeyo em nikare kes nikare yanî. Mamoste yanî ha gelek yanî yanî mixabin yanî miletê me gelek caran jî yanî îdî dibê mana şaredarîk heye. Rast e şaredarîk heye, karê herî mezin ser pişta şaredariyê de ye, bes karê karê mezin îde tê ser milet jî bi rastî jî. Yanî miletê me şaredarî derdikevê, yanî paqijiya şar'a dikê, kolana dikê. Erê ji xwe me bihatana vê xala hanê jî niha ji bo paqijiya kolana û şar'a jî ev jî bûyî pirsgirêkek yanî ew jî tadê dike heta ew fewhatê meterî bi xwe jî dikirê. Dikeve wadê de çile dixetimên û mişkile çêdibe. Dixwest vê jî hûn em balê bikişînin li ser. Kerem kir. Mamoste te behsa ji xwe şar'a kir û ew meseleyê fewhatê meterî îdî enha projeyê me dest pê kir niha projeyê me ziftê di dest pê dikin bi rastî jî me got ke şaredarî em derdikevên milê herî mezin rast e belkî ser şaredariyê ye. Şaredarî yanî bi şekil am em dirabin bi karê xwe ke meselen hemlê paqijiyê, hemlê avdana dara, çandiniya dara bes ema Barê herî mezin jî tê jî ser milet jî. Milet jî gerek alîkar bê me re. Yanî bi rastî heval noberî niha me gotiye mesela paqijiyê seqafeta paqijiyê yanî hê negihe wê astê wê asta ku ku em îda em ser warê emelî em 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 bifeelênin bi rastî. Yan niha ji ber wilo jî em dibêjin gerek îdî ev çanda hanakê em em ji xwe dest pê kin. Em ji xwe dest pê kin, em zarokê xwe, ev cîlê me, ev nifşê me yî nû ku derdikeve bi rastî jî em bibine mînak li pêşiya we qet wek ji we re ku em em cîlekî rakin cîrekî hij paqijiyê bike, hij kolanê xwe, hij bajarokê xwe bike. Dema ku em wilo bikin, bi hewar kin hevan, em ê cîlekî rakin, cîlekî paqij, cîlekî hij xwezaya xwe dike, hij darê xwe dike, hij kolanê xwe dike. Yanî bar neketiye ser milê belediyê tenê de. Dema ku em destê xwe bidine destê hev, bi hewar ke em ê gihine gelek encama û gelek ciha em ê bi serkeftî bin. Di heme mila de jî em ê bi serkeftî bin. Min dixwest ez bala min kişand derekê mamoste. Berî berî ana jî me got we ew çî ku ew wek dibêjin şikê qilêrê we li kolana li şar'a danînê. Ew ji xwe ji bilî wê jî we ew demên Ereba xwe yî ji bo ku rajin wê qirêja ew bermayî mala jî. Ê hûn dibînin kesin hene wek te got berî ana jî wê naxin wê bi xwe cî de wê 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 çika wê qutîka han wê bavên kêleka wê yani li şar'ê bela dibû kitik bin wê an kesên wê bine pişîn wê bela bin. A dijî Ya jî ji tabqê siya û çara qata siya û çara jî wê bavêjin li ku ket ew jî mişketine ya jî a dijî wê bibe saet 12 yekê şevê wê qirêja xwe derxe devê dibê heta sibe wê bê. Baş mane bernamak heye ev gelo ev çand heta niha gayî gîjan astê çê dibe çê nabe hûn çi astengê li vî alî dibînî ji ber eva ya jî Qirêjekê tîne ev qirêjî nexweşiya leşmaniya tîne hebit heleb tîne ew jî miş pirsgirêk yani tiştek tiştekî dikişîne bi taybet ana em em wek dibêjin serê payîzî de ne yani ev jî pirsgirêkek e û ji xwe havînî hîn xerabtir e. Xwedê mamoste ji xwe bi rastî jî niha zehmetî û êşê ku dikişên şeredî bi rastî em milê paqijiyê bi rastî jî yanî niha ez bênim mînakê bênim ser bajarê Tirbespiyê şeredariya Tirbespiyê çawa kar dike Di milê paqijiyê de yanî me bernamecî daniye di hefteyê du cara de, di hefteyê du cara de erebê me yê paqijiyê derdikevin şar'a û kolana hemika digerin dirajina wê gemarê yanî. Îdê miletê me çawa digê bi rastî jî hê êvara hê mexreba ê rajina wa kîsê xwe yî zibalê ew çikê li şar'a avêjin deynin heta roja din roja din sibehê yanî ev ereba hewiyê me yê paqijiyê derdikevin Ê derdikevin dibînin oka niha te da xuyakirin mamoste yanî bi rastî jî heywan hena pisîkin heywan wakî se îdî jev derdixin ew ew qirêj bela dibê li şar'a hewak dirabê em bi hêvî ne bi rastî jî miletê me jî arîkar bê yanî tewqîta tewqîta va erebê paqijiyê heya. Em bi hêvî ne miletê me sibeha zû yanî hîn hîn sibeha werin dema hawîtê me na weke dibêjê tewqît heye hişyariyê dê miletê me vê ve jî alî kar Rokê rê rokê na. Di heftiyê di care mamoste niha mesela Tirbespiyê lehde heye li harat ne lehde heye sêşembe heye. Mesela Erê ta xatî beşkirin qesimandin her yanî lehdê û çarşemê rok dişemê û pênşemê rok Sebtê û sêşemê yanî wilo we beşkî taxe erê bes ew taxê ku wilo ew beşî yanî ew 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 karmendê wê kar dikin ew ew mileta ew kes pê alîkar yanî em ser dixwazim tiştekî ez bala xwe bikişînim bala xwe ana ku baran tê tu dibînê ew fewhatê me meterê ew kes tu dibînî xetimin er hinek bê ma xetimî erê ma ji ku xetimî Xetimî qirêja şer'î dikevê nema nema digirê dixetime bi rastî. Erê ne ev jî em dibin sebebê vî tişî sedemê vî tişî. Ev hişyarî hûn didin û yanî kes alîkar bar nekarî alîkar ew giyanî çi rêjeyî çi nisbê ino alem wilo bar alîkarê wele çilo ye. Xwedê mamoste ji xwe min ji te re gotiye niha hewiyê me yê. Muxalefe li cem we tune ye. Hew niha destpêkê de min got zê nuxtekî ji te re dime xuyakirin yanî wek dibêjê hewiyê me yê zival ê paxijiyê di nava bajêr de hene. Erebê paxijiyê belkî di rojê bernamecê wê yewmî ye bi şekil yewmî di cara dirajê va hewiyê paxijiyê di rojê di rojê di cara ye. Ema ez zanê çawa em gelek cara meselen teswîr ji mir tê ji ragihandinê wana ji mir tê hawiyê me yê paqijiyê vala na bes ema hewîrdorê wê hemî gemar a. Yanî erebek tê ji wê la meselen peya bê va hawiya zibalê ya rajê wî kîskê xwe peya bê ji ereba xwe peya bê û derbasî va cihê hawiya zibalê ya ku niha nebana meselen karî mola dikarî bû bê wela. Te cihê paqijiyê te hawiye nedaniye heta em gemara xwe bes ema yanî wextê ku hawiye heye. Ez dibêjim me te bahwer ke bi dihê caran teswîr tê ji me re hawiye vale ye hewîrdorê wê hemê gemara. Tije ye. Bi rastî jî em hêvî ne miletê me yanî ûn bînin Alîkar bi vê alîkar bi vê nuqtê bi rastî. Mamoste dema me kêm mayî bes min dixwest ez vê pirsê bikim. Niha kesên ku li trimbêla ereba siwar tên bi rê didirin yan jî tên seyrankê yan jî tên cîkî çi tiştê ku ji wê dikanê ji wê sopermarketê bikir kîsa yanî dixin kîsa ji wan re. Teyî baş e. Ew xwe davêjin. Gelek caran bi rê didirin davêjin dibi sedemê hewadisa û bûyera û trafîkê jî. Ew kesên davêjin meselen dabîta we hey hûn muxalefa lê dixin nakin. Hûn ji ber ême çima vêna dibêjin em ji bo ku jîngeha me paqij be ji ber ew qilêra ku dirin nav erda û nav zada tesîrê li wî zîraetê dike û bi sedê sala û bi dehê sala dimîne. Tiştekî wilo bi kurtayî li cem we hey mamoste? Rast e mamoste. Wela ême niha ji bo yê meseleyê muxalefata wana kî jî bi rastî ême cara ewil em weke dibêjê em tenbîheke bi devkî dibêjine wana em hişyarîkê didine wana bi devkî. Cara didowe bi rastî em inzarekê didine de. Îdî cara siya bi rastî jî em muxalefa em muxalefeke madî lê dixin. Gerê bes li aliyê jîngehî be, paqijî be, divê ew ya tiştekî wilo heye yanî radi'e hebe ji tişta re ku hinke îltîzamê pê bike. Rast e. Em gote te mamoste niha ke şaredarî tey îcraatê şaredariyê cibarî yanî çênabê mesela nabê ez her cî de ez ez muxalefeke bi kesekî bidim ji wê nebê meselan mesela nebê mesela şexsî wela tebelî ye wela bi rastî jî em ez Ez gelek cara ez bi dabîtê re em derdikevên hişyariyê dên em miletê xwe dine meselen em wa dine naskirin meseleyê paqijiyê û çawa em hej paqijiya bajarê xwe bin em hişyar ew ne weke bêdevkî ye hişyarî em dine wan e cara dudu me gote we yanî wereqî ye û cara sisî ye em meseleyê pera û cara î de mesela me ne meseleyê inu muxalefa em pera wela Na na bes ji bo ku yek wek birada jê re jîngeha xwe miqate erê ji bo birada jê re inu nema va tecawuza bikê bi rastî jî yanî Em hêvî em hêvî ne her kes lê miqate be. Erê wela em hêvî ne ku her kes hejê hebê mana weke dibêjê bajarê me na mana min gota berî niha jî me gotiye nasnama her bajarekî di paqijiyayê de xuya ye. Dema tu derbasî çi bajarî dibê nasnama her bajarî di paqijiya wê de xuya dike. Belê mamoste ji xwe em giyan dawiya xeleka xwe em gelekî spasiya te dikin li ser va şîrovekirina hanê û em hêvî ne ku ev wek niha li ser vê kaniya xweş hênik bêtirî wê hûn û girêdayê her kes yani em dixwazin her şaredarî beşê jîngehê karê xwe rabe. Ji xwe wek em spasiya hevserokê Şaredariya Tirbespiyê Wehîd Elî dikin. Destê te sax be got îro bû mêvanê me. Spasiya te dikin. Û em jî spasiya we dikin û spasiya qenata Rojava dikin û spasiya kadrê wê ku hazir bûyî ku me re teebî û em careke dî em bêjin saeta we xweş û ser çava hûn hatine cem me. Spas. Em bi hêvî ne em carek din hevdu bîn li ser tiştin nû. Ser çava, ser çavê min hatê. Belê temaşevanên hêja em îro giyan dawiya xeleka xwe heta xelekek din hûn bimîn di xêr û xweşkê de ji xwe silavê kamîrevana Rîhab û Xebat ji we re hene û heta carek din hûn bimîn di xêr û xweşkê de êvar baş.